Ez çavabûm nivîskar, Musa Anter. Ez ji xwe re dibêjim nivîskar. Çi nivîskar, çi hal. Pirsek Gandhi heye di sala 1947 da ku Hindî ji bin destên İngilîzan xilas bûn, Gandhi ji xortên Hîndiya re wiha dibêje: Lao hûn ji me bisûdtir in. Hûn ê jî îro pêva di nav hewayekî bi namûs de mezin bibin. Lê ê em di nav hewayekî bênamûs de mezin bûn. A min jî wilo e. Ez yeqîn dikim ku ez di nav hewayekî bi namûs de mezin bibama, belkî bi rastî ez bibama nivîskarek. Belkî yekê mezin jî. Heke niha tiştek miştekan ez dinivîsînim wek malê qaçaxçiyan bi tirs min pêda kiriye û bi tirs ez difroşim. Ji bo wî kirîn û firotinê çiqas malê min hatiye girtin û çiqasî ez ketime hepsan û çiqas zimanê min berteref bûye. Gelek caran heval ji min re dibêjin: Tu çawa wilo kir nêta xwe pêk tînî? Têka ez ji xwe re bêjim: Min li Adana Erkek Lîsesî xwand. Mamosteyê me yê edebiyatê Arîf Nîhat Asya bû. Di waxtê me de xelkperest bû. Heta xelkê hemû bi çavên komûnîstan lê denirî. Belê rehmetî wê taliyê Türkeşî derket. Şaîr bû. Du kitêbên wî hebûn. Navê yekî Ayetler bû, navê ya din jî Hadîsler bû. Fikra xwe li gora gotina wî yanî wek ayetên Qur'anê û hadîsên pêxember kirin û bi mane dinivîsî. Di dersên xwe de mesele didan me û digot bi 15% û bi 25% û bi 5% hûnê bexçe îfade bikin. Wextê ku me dinivîsî wek telgrafa me pirsê xwe dihijmartin. Van 6 salan rehmetî wilo bi me daket. Ez texmîn dikim ew kurtnivîsandina min piçekî ji wî tê. Wekî din jî ez difikirim ku nivîsandin qabiliyetekî xwezayî ye. Mesela 45 hevalê min ê wî sinifê hebûn. Yek ji wan nebû nivîskar. Belê ku cewher di însan de hebe, hadîse dibe sebeba derketina wî cewherî. Wek tehtik mermer tu perçekî jîkî dibe taştekî mermer. Lê ku tu herî silahtekê albeşkî jîkî, çiqasî tu sehpikî jî nabe teşekî mermer. Çima dengê hin însana xweş e, çima hin însan şaîr in, çima hin însan sazbend in. Kes nizane çima. Erê xebat jê re divê, lê belê ew cewher pê ve heye. Ez yeqîn dikim niha hûn min bikujin, ez nikarim li zirnê bixim. Ya din jî şeklê nivîsandinê de ji wan nivîsandinên min re dibên mîzahên siyasî. Yani mirov zilma ku li mirov dibe, bi henekî mirov dibêje. Ne ji xêra xwe re, lê ji tirsa mirov bi henekî dibêje. Berî niha bi çend salan hîn zilm jî pir bû, rebenê nivîskar nikaribûn bi henekî jî zilma zilaman bigota. Êdî heywan di teştiqalandin. Wek Galileo dimne, wek La Fontaine û wekî din jî di nav xelkê de çirokên guran, şêran, roviyan û ker û kîroşkan û êdin. Xeyala xwe bidinê di çîrokan de wexta ku nivîskar qala zilma şêr dike, bi pesin dibêje: Eman mîrê min, tu çiqas sipehî dikujî, bi lepkî tu wan diperçiqînî. Rovî tim wek siyasetçiyên me yên niha ne. Bê ême çawa îro dikevin bin duva paşan xwe xilas dikin, rovî jî tim dibin duva şêr de ye xulamî wî ye. Ê ku dibin linga de dire, di çîrokan de tim kîroşk e, berx û beran e, carna jî ker e. Tu li tarîxê binire, dünya pir nehatiye guhertin. Îsal 700-800 sal hin bi zorê rovî biye coşkûn kirca. Bi wî havî ku min çavên xwe di zilmê û dibin cizma zorderan de vekiriye, ez yeqîn dikim ew tesîr jî di nivîsandinê min de hene. Ez dinirim bi hezara min nivîsiye, lê kêfek, maçînikek, heta vincikek di yekî de tune ye. Hemû bi derd û êşin. Lê carna ji tirsa re ez bi henekî dibêjim. Kanî pirsek tirka heye dibêje: Güle rîz alanacak halimize. Yani halê me ê giriye, em pê dikenin. Pirsek Araba jî heye. Mêrik bi zorî kirine koçek ji şêra dilîze, di strana xwe de dibê: Li min nenirin, nebêjin bê ez ji kêfan re direqisim. Tu serê kevokekî ji jêkî, bavê ji erdê ew kevok jî dike pirtepirt, mirov dibêje qey ji kêfan re dilîze. Misalekî din jî heye, erê şer me, lê galikekî me heye berî niha bi 1600 salî wiha gotiye Marmeta. Tiştê ku li dünyayê dibin û hene ku mirov binivîsîne, ne şerm û ne guneh ye. Divê Sultan Aziz hez ji lawikan dikir. Li Stenbolê bi sipehîbûna xwe deng bi lawikekî cihû ketibû. Sultan Aziz dibê îlla hûnê wî lawikê ji min re bînin. Lawik jê re tînin Emrê Sultan. Sultan Aziz pehlêwan bû, 130 kîlo bû û lawik jî wek
çêlekê xezalan. Tembîh li lawik dikin ku rûbinê ku Sultan nêzîkê te bû neke carbar. Talî wê serê te û yê bavê te jêke. Lawik dikin nav lepê Sultan. Xelîfe pêxember diçe cem lawik, rihê lawik dire û nikare bike qîrin jî lê cihû di hemû aliyan de biaqil in. Heta ku jê tê dibe padîşa hom çok yaşa, yanî bijî padîşa. Ya me jî wek wêne ye. Gelek caran em êşa xwe jî încax bi pesnê wan karin îfade bikin. Ez yeqîn dikim heke hûn ji min re dibêjin nivîskar, bi wî hawî ez bûme. Hûn ji min re sax, hûn ji min re sax.